gelê me bi awakî fedayî li ber xwe dide mînakê xwe dinê da nîne me bi xwe çavdêrî kir rastî jî me dixwast em moralê bidin wana moralekî mezin dan me bi sekna xwe bi berxwedana xwe hîn jî berdewam e xeterî derbas nebûye divê gelê me hişyar bin dîsa bi rihê yekîtiya me em ê li ku dibe bila bibe dervayê Kurdistanê li Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê em ran çavekî me vekirî em giringe razin berku dijminê me ranazin hesabê wan pir mezinin hesabê wan qirêjin berxwedana gelê me mîna çeperekî bendavê li pêşiya vî sekiniya divê em hişyar bin em wekû hunermend em ji gelê xwe rica dikin em kesên ku fêm nakin em wan hişyar dikin xeterî pir mezin e lîstok pir mezin e û berdewam e derbas nebiye tu bawarî bi van çetena nayên eger rojava derbekî bixwe ev çeteyên selefîst ê warin bibin cîranê Sînorê Başûrê Kurdistan ev xeteriyekî pir mezin e hesabê wan gelek dorfire lama jî ez dirêj nakim ez wekî hunermendekî wekî rêhevalekî we rija jî gelê me dikim kes bila berxwedanê sis neke tehlîke pir mezin e em ê li ber xwe bidin em milê xwe bidin hev dîrok cara yekemîne dîrok jî amade ye erdo ezman jî amade ye gelê me jî amade ye em dikanin yekîtiya xwe pêk bînin yekîtiya gelê Kurd ji hemû ordiyên dagirkeran mezintir e ev hêza me heye bijî berxwedana gelê Kurd